Doğrusu okumayı düşünmüyorum. Partiya Mafazadiyan Hak Parti bin Siyana Koki xoyên digel Partiya Sosyalista Kurdistanê PSK Kongreya xwe ya giştî pêktîne. Ji bo serokatiya partiyetana çar endamên Hak Parê navê xwe weke namzet tomar kirine û nayê payîn ku di encumena partiyê de çi endamên PSK cih bigirin. Parti Demokratik de herkes hakkı heye ku be namzet ji bo serokatiye giştî. Partiya me jî hetanî niha çar kes henin ku xwe eşkere kirine ji bo serokatiye giştî. Navê duan yek jê ezim û yek jî hevalê me hêja Refîk Qaraxoşe ji Diyarbekir. Serokê Liqîmê Mêrdînê Vehab Ertaş û serokê navçeyek ji Konyayê, Kurdên Konyayê Girsel Yıldırım. Ewan hetanî niha xwe eşkere kiriye me her çar kes. Laliyê din PSK jî tenê serkeftinê ji bo Hak Parê dixwaze û dibêje rêyên me ji hev cuda bûne û çi hêviyên me ji wê kongrê nîne. Me got em vê legalbûna xwe ser Hak Parê bînin realize bikin. Realize bû nebû jî em ê ser partiya xwe bi ser navê bi ser programayê em ê realize bikin. Me tenê Hak Parê xast bira navê Kurdistan were pêşiya navê Hak Parê bibe Kurdistan Hak ve Özgürlükler Partisi. Ev tesk. Valla tu dixwazê me tu ne em wana ra serkeftin dixwazin ki kongre ki biryar daye ki bira ki were ser ek reve biriye jî û serokatiye jî. Kongreya Hak Parê de roja 24 Nîsanê li paytextê Tirkiye Enqereyê bêkirin ku biryara çend şandên partiyên Başûrê Kurdistanê jî di kongreyê de amade bin. Nakokiyên di navbera Hak Parê û PSK de roj bi roj kûrtir dibin. û diyar e piştî kongreya giştiya Hak Parê jî çi çareserî ji bo van nakokiyan nayêne peyda kirin. Şevket Erkî, Rûdaw.